تشتێنی لەسەر vê پرۆسەیە ئەڤەیە پەیدارێک پارتیە دەبێژیتن ئەو پێشبینی دکەن دچەند ڕۆژێن بهێدا پەکێکێ کۆنگرەیە خۆ هەڵوەشاندن و چەکدانانێ ئەنجام بدەتن بەرپرسێکی دیاک پارتیەژی دەبێژیتن ئەف کۆنگرە هەنێ یا ژلایە پەکێکێ دهێتە ئەنجامدان دەبێ و جەلان بیتن ئەوە دیت چەند هەیڤەکە پەکێکێ دەبێژیتن ئەو بمەرجێ خۆشکردنا شەرت و مەرجان او بەشداریە و جەلان دێ کۆنگرە خۆ هەڵوەشاندن و چەکدانانێ ئەنجام بدەن لێ تشتێ نی لەسەر vê مەسەلێ دەهێتە گوتن ئەڤەیە کو پەکێکی رازی بوویە بێ ئامادەبوونا ڕێبەرێ زیندانکریە خۆ عەبدوڵڵا و جەلان vê کۆنگرەیە ئەنجام بدەت پێشبینی حتا چەندێ ڕاستن داهاتی دێ چ بیتن ئەڤە دەولەت دەبێژیت بلا پەکێکێ بێ شەرت و مەرج چەکی خۆ دانیت خۆ هەڵوەشینیت پشترا قوناغên dî em dê dest pê bikeyên û biaxivîn û ronîn û praktîk pêngava pavêjîn ew praktîk pêngav dê çibin ji hêjayê Zekî Akoç şirovekarê siyasî ji Amedê dipirsim. Hêjayê Zekî tu bi xêratiya Kurdistan 24 pirsyara cewherî ev ye aya ev pêvaj û ev prose anha di çi astê da ye? Ev pêvajo li 2013 de jî dest pê kir. Wî çaxê texmîn dikim wê daha rehet bigiya encama xwe. Îro hinkî di nav meselê de hink dewletê heremê hinkê mezenê wek Amerîka û Rûsya hatta li Ewropa, Fransa, İtalya, İngiltere, Almanya müdaxil bûne wana hink hesabê wan hene. Yani eke wexta hinkê pêş de bifikirin 2020 de wexta hudûdê Tirkiye û Sûriye hat avakirin wî çaxê jî rola mezin di destê Fransa û İngilîz de bû. Ana ev ya li gora wan jî miadê xwe tije kir vî sîstema wanak ava kir. Ana jî hemen em bibên vanayê dev ji berdin û her li welatê xwe rûnîn em xwe dixapînin. Mesele di nav Kurd û Tirka de ye lê belê em viya baş zanibin hink quwetê dinê li heremê hene. İsraîl em ji vî manzarê nikarin derxin derva. İsraîl navdeyî. İsraîl temsilcî Amerîkayê li vê derê. Amerîka hîn 2000 eskerê wî li heremê hene. 15 heb eskerê wî 5 heb jî li wêrê bi hebûna wî li wê derê quwet kî. Em viya baş zanibin. Yani 2005 de axwa kêm kir, axwa zêde kir bi van hawa em nikarin xwe bixapînin. Amerîka quwet kî li wê derê ye. Eşter bêm petrolê Kurda li wir heye. Hatin wî gelecekek wî heye. Em vî pêvajoyê sade di nav Tirk û Kurda da bifikirin wê ne rast be. Feqet em dixwazin hinkî jî hukm biryar di destê wan da be karibin ber bi netîje herin. Çünkü milleta Kurd jî dewleta Tirka jî dixwazî vî meselê biqede li ser her kesê fatûrekî giran bi ciyanî ye. Êkî bibe em naxwazin vî xwînê bisekire karin bibin hêjaya xwe mesela peydarê AK Partî dibêje ew pêşbînî dikin texmîn dikin di çend rojên bihêda PKK kongreya xwe helweşandin û çekdananê pêk bîne berpirsekê dinê AK Partiyê jî dibêjîtin PKK razî bûye bê wicûda Abdullah Öcalan vê kongreyê pêk bîne û biryara çekdananê bide. Aya hûn çi çavarêne yani di waqeyê da di rojevê da bi rastî jî pêngaveke wiha di vê demê de pêkan e? Wê hebin lê belê em wexta mêze dikin Irak, İsraîl hat hudûdê Lübnanê Tirkiye wî çaxê destê xwe daha pir zêde kir. Mesele statiya Kurdaya Sûriyeyê. Türkiye dibe sedeke
gerek beri her tiştî silahê xwe deyne heta hing ji wan dibe birabînê teslîmê me bike. Mesele dûr da sekiniye. Li ser hududê nava Tirkiye nene di xerîta Tirkiye da nene li vê derê be PKK bi serê xwe kare biryara xwe bide li ciyê xwe rûnê bibe me do şer dikir ez îro nakim. Lê belê di mesela Sûriye da hing piskirêk wê derkevin. İnşallah hevdû bên ne Kurd ji heq û hiqûqê xwe şûn da bimînin ne jî serêşandina Tirkiye dewam bike. Ama ev ana ev xwe nikarim tiştek bibe. Wek mehek dinê hele biracar ki PKK xwe fesk bike dawiya daxwaziya tê nayê. Ew heyî li wêrê. Baş. PKK tamam kabul. Başa. Ama Hêja kuş mesela em Sûriyê bêjin cevabı ver. tamam. Em gişt li wîya difikirin. Tamam em bêjin waqi rastî ev ye PKK gihiştiye rêya xwe ya dawiyê û çekê xwe dane nedane hele Bele. çi ye. Yani bandora wê nemaye. Wiha şirûvet dikin. Em wisa bêjin. PKK çekê xwe danî, xwe helweşand, piştra wê çi be? PKK çekê xwe deyne li dünyayê tu dewletek nabête çima danî. Do çû mirine îro nar. Ama li Sûriye hesab û kitabê PKK û Kurda tenê jî nin agava de ev dewletê me got hela ew çi dibên. Çünkü li wê derê etkiya wan heye, tesîra wan heye, hesabek wan heye. Ew ê vî hawayê bi çi hawayê pêşwazî bikin, meraqa me di wê derê de. Mesela İnşallah jî netîcekî baş bibe. mesela dixwazî çi bêjî Belê, min fam gerek. nekir. Mesela hêjayê zekî tu dibêjî PKK çekê xwe dane mesela ew PKK ya çekê xwe dane ne PKK heman PKK ya li Rojava? PKK'yekî cuda ye? Hing ji van aliya ev ya tevî hevdû dikin. Ê Rojava jî gişt dibinê tesîra PKK'ya mewcûd da dibe PKK got çi tu jî werbikî. Lê em nebawerin SDG û rêveberê wê bi biryara PKK çeka deynin û teslîm bibin. Nebawerin yani ya dibêm Türkiye di vî îdia xwe da êbtenê bimîne hinkî. Hela dewletê di dibên şişxwe hesabê wan li ser SDG Rojavayê. Mesele li wir e. Yani em viya sadece li ser PKK û çekdarîn levhatina wan û Türkiye nebînin. Mesele jî başqatir e. Ji wî hawaya dibêm ya sadece destê PKK da ji wê nebe. Ew heyî. Başa. Biçaxê civaka navdewletî welatên zilhêzên weke Cenabê Hewa got vaya Amerîkaya aktûrekî herî bihêz lê navçeyê anha İsraîlê hûn dizanin yani evana hemû yekêtiya Ewropaya welatên Ewropî hemberî van guhartinên ku çêbûn li Sûriyayê yên di rê dane ku yê çê bibin derheqê mafê Kurdan wê pêngavekî were pêş mesela Türkiye wê neçar bike mafê Kurda bide wê Sûriye neçar bike mafê Kurda bide mesela Sûriyeyê daxwaza nenavendiyê dikin daxwaza federaliyê dikin Kurd lê Bakurê Kurdistanê daxwaza bi destxistina mafên bingehîn dikin mesela ya neteweye zimane çande heta dawiyê nasnameye Ev van tiştek tejimart yek ji wan kêm bimîne berxwedana Kurda li rûyê dunyayê nasekine. Kurd 5-6 milyon milletike dibên kî îro li dunyayê ji me başqatir êk nüfusayê 5 milyon bi 6 milyon bû bê welat û bê dewlet mabit tune. Ji ber wê hewayê bi evê em dibên ya wek tiştê geçiciyê tedawî em bixwazin vî meselê jî kokê de hel bibe serê Tirkiye jî li Kurdar li rojhilata navînê Kurda jî xelas bibe van bira bigê van heqê xwe kişa serê kesî pêş da zêde neîşe. Feqet çi qasa însan hene dixwaze vî meselê bigê cîkî bigê avayîkî hel bibe ekarim ji ter bêm du qatê wî jî naxwazin. Em zanin kî hing
ji şer û pevçûna Kurda li dunyayê li rojhilata navîn li berda hing menfeetan e. Xwedê bike îş, kar, quvvet di destê Kurda û Tirka da be ama bi însanetî vî meselê hel bibe newere bi Kurd heta negên heq û hiqûqê xwe wela hî kes nikare vîya bisekinîne. Li ser kaxida rûnê li ser masa tişta îmze bikin Kurd bi kaxidê serê masa da nayên sekinandinê. باشە کە ئەس vê bi kurtasî bipirsim cenabê ji bi kurtasî bersiva min bide muxatebê bi destxistina mafên bingehînên Kurdan lê Tirkiya dê kî be digel dewletê? Mafê bingehînê Kurda li Tirkiye devlet bi aqil bi mantık hareket bike wê berî wan heremê dinê Iraqê, Sûriye, İranê berî wan hel bike ji ber çi Kurd kitla mezin ê Kurda îro di nav xerîta Tirkiye'de ne. Tirkiye serê wexta rehet bike wanê dinê çi halê wan heye bira bibînin. Ew ê jî Tirkiye teqî bikin ji Tirkiye nebe tehlîke wê bibe tiştek baş wê destê xwe bide quwet bide Tirkiye. Bira vê herkes baş zanibe. Belê. Em vêya jî giş dixwazin. Êja Zeki Akoç, şîrovekarê siyasî ji Amedê gelek spasiyet dikim. Her hebir.